Doktor Şivan Ango Said Kırmızı Toprak bêguman di sala dawî de yek ji siyasetmedarên girîng ên Kurdan e. Di sala 1935 de li gundê Civrakê ku girêdayê Nazîmiye Dêrsimê hate dinê. Hîn zarokekî 2-3 salî bû dewleta Tirk li Dêrsimê di salên 1937 û 38 de komkujî pêkanî bû û gelek kesên ji malbata Doktor Şivan jî nav da bi dehezaran Kurd li Dêrsimê bi hovane hatibûn kuştin. 1941 da bavê Doktor Şivan çûbû ser dirovaniya xwe û ew bêbav mabû. Ji ber ku dibistan li gundê wan dereng hatibû şêkirin, Doktor Şivan ancak di sala 1944 da dest bi dibistana serektî kiribû. Piştî dibistana serektî li Balıkesîra Tirkiyeyê perwerdehiya xwe domandibû. 1955 da li zanîngeha Egeyê dest bi fakülteya doktoriyê kiribû, piştî 2 salan derbasê zanîngeha Stenbolê bûbû. Di Stenbolê Doktor Şivan êdî bi siyasetê re eleqedar e. Piştî salên zanîngehê dest bi nivîsan dike û gelek nivîsên wî di rojname û kovarên wek Yün, Dicle Fırat, Sosyal Adalet, Milliyet, Forum Vatanê de hatibûn çapkirin. Doza çil û neham di jiyana Doktor Şivan da cihekî gelek girîng digire. Ku berfandara 1959 da hikûmeta Adnan Menderes derheqê derdora pêncî Kurdan da biryara girtinê dabû û piştre ew kesan hemû hatibûn desteserkirin û zindanî kirin. Ji ber ku 49 kes di zindanên Tirkan da bûne Loma doza 49 tê gotin. Doktor Şivan jî di nav rewşenbîr siyasetvan û xwendevanên di çarçeveya doza 49 da hatibûn girtin da cih digirt. 27 Gulana 1960 de leşkerên Tirkan ji berî Serokwezîrê Tirk Adnan Menderes darbeyekî çêkiribûn û piştî darbeyê bu kesên di zindanan de ne afû îlan kiribûn. Lê girtiyên Kurd derveyî vî afiyê hiştibûn. 1961 de Doktor Şivan ji zindanê derdikeve û di vê navberê de perwerdeya xwe li zanîngehê diqedîne û dest bi doktoriyê jî dikev. Navbera 1965 û 1967 da li Ispartaya Tirkiyeyê wek doktor eskerî dike. Lê di vî demê de bi siyasetvanê Kurd Said Elçîra jî têkiliyên wî hene ku Elçî di jiyana Doktor Şivan a Kurd da xwedî cihekî gelek giring e. Dema li Ispartayê dadgeha Tirk bo doza 49 biryara dawî dide û bu Doktor Şivan û hevalên wî ceza tê dayîn. Loma mafên Doktor Şivan ê fermî anku wek mafê doktoriyê tê betalkirin û dewleta Tirk wî li Ispartayê dixebin çavderiyê. Salên di navbera 1965 û 1969 ji bo Doktor Şivan gelek girîng bûn ku wî di vî navberê de biryarên xwe yên girîng bû meseleyên Kurdan da ye. Faiza 1969 da bi komekê hevalên xwe re derbasî Başûrê Kurdistanê dibin û bi vî awayê biryara wî ya tekoşîna azadiya Kurdistanê jî diyar dibe. Doktor Şivan wê demê bi Partiya Demokrata Kurdistanê re dikeve nav têkiliyan ku serokê wî partiyê Mele Mustafa Barzanî bû û tekoşîna PDK ya dijî Iraqa dagirker di demekî Kurd da bû. Doktor Şivan dixwest ku ji tercübeyên PDK sûd bigire, ji têkiliyên wî yên polîtîk feyde bibîne û her wiha li ser axa dibin kontrola PDK da bû ji bo tekoşîna xwe ya plan dikir cih bi dest bixe. Bi vê awayî pişta dixwest li Bakurê Kurdistanê wek PDK Barzaniyan dest bi tekoşîna pêşmergetiyê bike. Ji bo vê armancê Doktor Şivan û hevalên wî di salvegera darvekirina Şêx Saîd da 29 Pûşbera 1971 da damezrandina Partiya Demokrata Kurdistanê a Tirkiyeyê îlan kirin. Armanca partiya wan serxwebûna Kurdistanê nebû. Wan bo Kurdistana dibin dagirkeriya Tirkiyeyê de xweserî dixwastin û di vê çarçeveyê de doza mafê ziman, çand û nasameya Kurdan dikirin. Partiya Doktor Şivan hîn ji hêla rêxistinî ve hem ji hêla perwerde û qeda bişçîbûyînê ve hem ji hêla têkiliyan ve hem ji hêla program û armancê ve û taybetî jî bi navê xwe versiyonekî PDK ya Mele Mustafa Barzanî bû. Ango mirov dikare bibêje ku Doktor Şivan xwestibû şûbeyekî PDK ya Barzanî li Bakurê Kurdistanê vebike. Lê helbet ji hinek aliyan ve taybetî cudahî û xweseriyê wan jî hebûn. Beriya her tiştê Doktor Şivan mirovekî sosyalîst bû û polîtîkayên partiya wî yên derheqê kadroyan da taybetî di çarçeveya pîvanên Lenînîst da hatibûn diyarkirin.
Lê bêguman ev cudahiyên giring nedibûn astên ku Dr. Şivan bi tevgera Barzaniyan re têkiliyan darbixe. Heta bi temamî bi tevgera Barzaniyan re angaje bibe û her wiha siyasetekî netewperestî esas bigire. Yani sosyalîstbûyîna wî nedibû asteng bu van tişta. Bilakîs mirov dikare bibêje ku siyaseta netewperestî ya Dr. Şivan esas kirtibû, nastemeya wî ya sosyalîst li paş şiştibû. Mixabin emrê tevger û siyaseta Dr. Şivan dirêj nebû ku ihtimal bû serê salên 2007 da bû Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê gelek bandorên mezin derxista holê. Lewra Dr. Şivan û du hevalên wî piştî îlankirina Partiya wan 5 meha şûn da mijdara 1971 da li Başûrê Kurdistanê ji aliyê PDKya Mele Mustafa Barzanî ve hatin kuştin. Gorî îdeyam Dr. Şivan û hevalên wî ji ber kuştina Saîd Elçî û hevalên wî hatibûn suçdarkirin û loma hatibûn kuştin. Ku demek berê Elçî û du hevalên wî jî bi awayekî bi guman hatibûn kuştin û gorî PDKya Barzaniyan Dr. Şivan berpirsiyar bû. Ev her du bûyerên Saîdan di dîroka Kurdan an nêz da xwedî cihekî gelek dramatîk e û hîn jî derheqê her du bûyeran da tu zerarî tune. Gorî hinek îdeyan jî tiliya îstixbarata Tirkan di nav bûyeran da heye ku bêguman encam bi temamî gorî dilê Tirkan bû. Her du Saîdan ji berî ve hevî du nas dikirin. Xwedî têkiliyan bûn taybetî piştî 1965 gelek caran derheqên nexşeriya tekoşîna Azadiya Kurdistanê bi hev re axivî bûn. Li ser vê meseleyê danûstandina fikrî pêşxistibûn. Lê di encamê de ji hinek aliyan ve li hev nekiribûn. Saîd Elçî û hevalên wî hîn zûttir tevgeriya bûn û sala 1965 da Partiya Demokrat a Kurdistan Tirkiyeyê ava kiribûn. Serokê vê partiyê yê yekem Faik Bucak bû. Bucak piştî demek Kurd rastî êrişekî çekdarî hatibû, birîndar ketibû û li nexweşxaneya Tirkan bi awayekî bi guman miribû. Şûna Bucak Saîd Elçî bûbû serokê partiyê. Lê Dr. Şivan nexwestibû tevlî partiya Elçî bibe. Elbet çendî sedem hebûn. Beriya her tiştî Saîd Qırmızı Toprak ango Dr. Şivan û hevalên wî xwedî fikrên sosyalîst bûn. Lê Saîd Elçî û hevalên wî ji malbatên xwedî eşîr dihatin û loma ji hêla fikir da hîn zêdetir li ser xeta rastê bûn. Dr. Şivan bêguman tekoşîna çekdarî diparast, lê tu dane tune ku mirov bibêje Saîd Elçî û hevalên wî jî li ser heman fikrê bûne. Hîn zêdetir mirov dikare bibêje Elçî dijbera tekoşînekî çekdarî bû. Her wiha navbera her du Saîdan da ihtimal e nakokiya serokatiyê jî hebiye û loma dibe ku li ser meseleyên şexsî jî navbera wan nebaş bûye. Di gel van tiştan hemûyan tişta herî barkêç ew e ku partiyên her du Saîdan jî hema xwedî heman navê, programê û armancî bûn. Elbet wek min bar kişandibû ser şeklê tekoşînê mesela çekdarî anna cudahiyekî mezin e. Her wiha her du Saîd jî bi Mele Mustafa Barzanî re têkildar bûn. Her duyan jî navê Partiya Barzanî esas kirtibûn û wek şubeya wê partiyên xwe ava kiribûn. Her duyan jî axa Başûrê Kurdistanê bo tekoşîna xwe wek wargeh dişxulandin. Dema mirov li fikrên Dr. Şivan ango Saîd Qırmızı Toprak ên polîtîk binêre dikare behsa du deman bike. Kurtasî navbera 1957 û 1965 da taybetî bi nasameya xwe ya çepkir û sosyalîst derdikeve pêş û nêzîkatiya wî bu meseleyên Kurdan ji hinek aliyan ve dişibe çepkirên Tirk ên Kemalîst. Gorên Dr. Şivan piskirêka Kurd heye, divê mafê ziman û çanda Kurdan bêqebûl kirin. Feodalîzm bo çareseriya piskirêka Kurd meseleyekê giring e, ango asteng e, Kemalîzm pêşketiye û tekoşîna wî jî dijberê emperyalîzmiye û wekî din. Lê bo Dr. Şivan piştî 1965 demek nû û cuda dest pê dike. Her çi xasî di hinek nivîsên xwe da hîn jî tekoşîna Kemalîzmê ya rizgarkirina Tirkiyeyê tekoşînekî dij emperyalîzmê şîrove dike jî li aliyê din esasî gorî wî Kemalizm rejîma komkujiyê bû. Bo wî êdî mileta Kurd û doza wê beriya her tiştê cih digirt û loma nasemeya wî ya netewperest ji nasemeya wî ya sosyalîst zêdetir derdket pêş. Gorî wî tekoşîna çekdarî teqez pêwîst bû. Di vê qonaxê de dixwazim hîn berfirehtir behsa fikrên Dr. Şivan yên derheqin hinek meseleyan de bikim.
Doktor Şivan mirov dikare bibêje bi temamî gorî îdeolojiya neteoperest a klasîk mileta Kurd bi dîrokî dikir. Ango wî mileta Kurd di dîrokê de bêpêşî û bêdawî ango ezel ebed dihesiban. Doktor Şivan qasî nexşeya di pirtûka wî de cî tigire bi gelemperî sînorên Kurdistanê jî xêz dikir û gorî wî li Kurdistanê mileta Kurd jî ku ew millet ji hêla nijat, ziman, dîrok, taybetiyên civakî aborî ve bi temamî û bêguman ji Tirkan, Eceban û Ereban cuda ye. û ew Kurd qasî bîra mirovan tê digêje ew qasî ji demên kem vir da wek civakekî zindî bi îstixrar otokton xwedî heman ziman û taybetiyên netewî jiyane û hîn jî dijîn. Doktor Şivan agirê çiraya neteweperestiya Kurd bi destê Ehmedê Xanê pê dixist û bi vê awayê bo neteweperestiya Kurd xweseriyekî taybet a beriya demên modern biafran. Gorî wî Kurd wekî gelek miletên din ên li ser rûyê dinê miletekî mazlûm û dîlgirtiyê ango dîlgirtî û dibin metîngeriyê de ye. Her wiha qasî di dîroka metîngeriyê ya netewan de hatiye dîtin asîmîlasyona herî zalim, herî bi înat û herî barbar li Kurdistanê di meriyetê de ye. Doktor Şivan tekoşîna xwe wek şoreşa netewî ya Kurd bi nav dikir û wê wiha tarîf dikir. Şoreşa netewî ya Kurd bi temamî ji parastina nefsa netewî ya Kurdistanê dertê. Bi temamî xwedî kokên dîrokî yên meşrû û mecbûrî ye. Bingeha wê li ser komên mezin ên gundiyan tê avakirin, xwedî karakterekî netewî û demokratîk e. Doktor Şivan li ser şoreş û tevgerên rizgariya netewan ên çendîn dewerên dinê taybetî jî yên li Asyayê lêkolîn kiribû. Yek ji encamên bi dest xistibû wiha bû ku ew encam taybetiya tekoşîna wî ya li Kurdistanê dixwest pêş bixe cî radixist perçavan. Wiha dibêje loma. Fikr û xwastekên neteweperest di şerê rizgariya netewî ya van welatan da ango welatên Asyayê da ku ew şer taybetî di demên dirêj da li ser hîmê komên gundiyan pêşketine bi doktrînên civak şoreşkerî gorî şert û mercên taybet yên van welatan pêk hatine. Ango Doktor Şivan mînak wekî şerê li Viyetnamê li gor şert û mercên taybetên Kurdistanê dixwast dest bi şerê pêşmergetî bike. Doktor Şivan li ser xeta Mele Mustefa Barzanî diçû. Lê herçi qasî sosyalîst bû jî wî Barzanî û partiya wî wek kevneşopar paşverû nedihesiban. Bilakîs Barzanî û tekoşîna wî di asta serokên şoreşgeran û tevgerên netewî yên rizgarî de qebûl dikir. Mele medrese an jî feqî û her wiha ferdên eşîran ên di şoreşa Kurdistana Iraqê de derketibûn pişt taybetî bala Doktor Şivan dikişandin. Gorî wî ji ber fedakarî û baweriyên xwe bo doza netewî feqî û mele kesên herî taybet û rêberên herî paxrewan cesûr ên şoreşa Kurdistanê bû. Doktor Şivan di tekoşîna pêşxistina netewperestiya Kurd da rolên giring dida eşîran û saziyên olî. Loma ew bi vê nêrîna xwe dibû yek ji kesên ewil ku xwedî vê fikrê ne. Lewra taybetî di salên 1967 da gelek rewşenbîr siyasetvan û rêxistinên Kurd cuda difikirin û gorî wan eşîrtî û saziyên olî li hember tekoşîna Kurdan a netewî astengin. Lê Doktor Şivan wisa nedifikirî û vê ezberê ji holê radikir. Gorî wî kesên wek Şeyx Mahmud Berzencî, Şeyx Ehmed Barzanî, Şeyx Said Seyid Rıza aliyê olî yên tarîqat û medreseyên xwe tevrê netewperestiya Kurd kirine, di nav doza Kurdan da bircî kirine, bi vê awayê jî dijberê asîmîlasyona xerîcî, zordarî û metîngeriya miletê din bûne serokên serhildanên gel ên Kurdan. Lê helbet li aliyê din Doktor Şivan hal û hereketên hinek oldarên mezin jî nedieciban. Gorî wî hinek oldarên mezin tevlî tehrîkên derveyî bûne, di şer û pevçûnan da ku ji cudahiyên navbera dîn, mezheb û tarîqatan da pêk hatine xwedî rolên giring bûne û loma bûne asteng ku tevgerên Kurd ên netewî nikaribûne potansiyela netewî bi temamî bi rê ve bibin. Doktor Şivan Kemalîzm û netewperestiya Kurd di teraziya pêşketin û paşverûyî de muqayese dikir. Doktor Şivan digot ku qasê tê îda kirin kadroyên Kemalîst ew qasî pêşketî û gelparest nînin.
Lê li hemberî wê Netewperestiya Kurd a dibin rêbertiya şexsiyetên oldar da pêşketîne. Loma Netewperestiya Kurd di vê çarçoveyê de penase dikir, pêşketî dihesibam. Wiha digot, Netewperestiya Kurd demokratîk û pêşketî ye. Li ser hîmê rewa û mafê mirovan ên miletên mazlûm ava dibe ku ew milet ji hêla dewlemendiya welatên xwe û nirxên xwe ên çandî, hunerî, civakî û wekî din de dibin metîngerî û dagirkeriyê de ye. Doktor Şivan ji malbatekî Dêrsimî ya Qizilbaş Ango Elewî dihat, gorî wî komkujiya Dêrsimê di dîroka tevgerên Kurd de bêguman ya herî zêde xon rijiyayê bû, lê ya herî kêm dihat zanînbû. Doktor Şivan Mustefa Kemalê Serokê Ewlê Tirkiyeyê rasterast ji komkujiyê berpirsiya didît. Ku Mustefa Kemal bo Dêrsimê gotibû ku nera mezin a divê ji kokê ve bêjêkirin. Doktor Şivan derheqê komkujiya Dêrsimê de wiha digot. Ew komkujî îfadeya herî zelal û cevher a siyaseta tirkîkirinê ye ku ew siyaseta bi salan ji aliyê faşîzma Tirk a nijadperest ve tê meşandin dij mirovahî ye. Doktor Şivan bûyerên li Dêrsimê qewimî bûn wek jenosîd pênase dikir û loma bi vî helwesta xwe jî dibû yek ji wan mirovên ewil ên bûyerên Dêrsimê rasterast jenosîd komkujî bi nav dikirin. Kurd û Kurtasî, nêrîn û fikrên Doktor Şivan Ango Saîd Qirmizitoprak ên derheqê tekoşîna azadiya Netewa Kurd de wiha bûn, eger bijiya nehata kuştin, îhtimal hebû ku bandora PKK salên şûn de di nav mileta Kurd de afirandibû, wê hîn 10 salan berê biafiranda.